Cariyekê em duayeke biçûçik bikin. Bavê me hêja Xwedayê me pîroz. Em îro hatine dengê te bibîsin ey Xwedan. Em hatine rûmeta te bibîn. Em hatine ya Xwedan ku nameyekê ji ba te bistînin ji bo jiyana xwe. Pîroz bike nameya xwe ji bo me. Em ne tenê hatine gotinê bibîsin. Lê ya Xwedan em hatine bibîsin û di jiyana xwe de pêk bînin. Bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Amîn. Nameya Efesos beşa çara ayeta 31 û 32 de. Bibîsa Xweda çi dixwaze ji me re bêje. Bila bi her xerabiyê Ayeta 31 dibêje bila bi her xerabiyê re her talî, hêrs, xezeb, qîrîn û boxtan ji we dûr bikevin. Li hember li hember hev keremdar û dilovan bin û wek ku Xwedê bi Mesîh li we bihurtiye, em çi bikin? Hûn jî li hev di bibihurin. Li vê derê ji me re nivîskar dibêje, ji me re dide xuyakirin gerek e em li hev di biburin, em hev di efû bikin, em lêborînê ji hev re bikin. Gelek hene, gelek mirov hene di dinyayê de birîn bûne. Di nav me de, îro ku ez rê bidim we, kî dikare ji me re bêje çiqas birîn di jiyana wî de hene, ez bawer dikim hûn ê tev rabin. Û destpêkê ez. Her yek ji me gelek birîn di jiyana wî de hene, gelek êşek hene. Pir cara hatiye zilimkirin, xerabî pir di jiyana me de çêbûye. Em pir êşiyan e, em pir westiyan, em pir şikestîn, dilê me pir xemgîn e. Di nav me teva de ev hestê hanê hene, ev meşairê hanê hene. Wexta ke îro ez bêjim kesekî ma ew mirovên ku te êşandin, zilmîtî li te kirin, xerabî li te kirin, tu dikarî li wan biborî? Ez bawer dikim her însanekî ku ez jê vê pirsê bikim yê ji min re bêjî ez nikarim. Ew însanê ku min êşand, zilmîtî li min kir, jiyana min birîn kir, dilê min birîn kir, ez nikarim lê biborim. Ez nikarim efû bikim. Û ev tiştek rast e. Ji ber ku em mirov in. Her mirovek yê vê gotinê bêjî. Ji bo mirovan lêborîn gelekî zehmet e. Lê ne ji bo mirovên bawermend. Mirovê ku dûrî Mesîh in, Mesîh ne di jiyana wan de ye, helbet nikarin lêborînê bikin. Lê ew însanê hayê ê ku baweriya xwe bi Mesîh aniye, ne Xweda ji te dixwaze, dibê li hev li hev biborin. Hev de efû bikin. Çawa? Em ê çawa karîbin? Çawa em ê karîbin lêborînê li hev bikin? Çawa em ê karîbin mirovê ku dilê me birîn kiriye, xerabî pir di jiyana me dikiriye, em ê çawa karîbin li wî mirovî biborin? Xweda dixwaze ji me re bide xuyakirin ku lêborîn ne zeîfbûnek e. Efûkirin ne zeîfbûnek e. Efûkirin hêzeke ruhî gelekî mezin e. Hêzeke mezin e. Quwetek e. Lêborîn ne zeîfbûn e. Lêborîn jiyana me diguherînê. Aştî û azadiyê tînê jiyana me. Dema ku em lêborînê dikin, dema ku em efû dikin. Aştî û azadiyê tînê jiyana me. Ji ber wilo lêborîn ne tiştekî zeîf e. Lêborîn ji bo ji bo mirov wexta ku lêborînê dike ne zeîfbûnek e, lê belê hêzeke gelekî mezin e. Wexta ku em bi lêborînê difikirin, em bi giranbûnekê dihesin. Ji ber wilo Xweda dixwaze îro di riya vê nameya xwe re dixwaze bihêle ku em di lê di hêza lêborînê de mijûl bibin. Neteemmel fî quwwet el-ğufran. Xweda dixwaze tu tê de mijûl bibî, tu pê bifikirî û tu bibînî lêborîn mumkin e. Tu dikarî lê efû bikî, tu dikarî lêborînê bikî. Û Xweda dixwaze bihêle ku em zanîbin çawa di jiyana xwe yê rojane de em ê lêborînê bi kar bînin. Çar niqte hene, Xweda dixwaze em li ber wan bisekinin. Niqta ewil, lêborîn ewna ne tiştek e ku tê ji xwe re bêjî erê an na, tu mirovekî bawermend î. Lêborîn ne ne tiştekî ku tê ji xwe re ixtiyar bikî. Heke tu bixwazî heke tu nexwazî. Lêborîn emrek e. Emrekî xwedayî ye. Huwa emrun îlahî. Xweda emir dike te. Li hev bibûrin. Û Mesîh bi xwe lêborîn li pêşiya mirovan gelek rojan, gelek caran lêborîn kir. Dema ku li ser xaçê bû, ew mirovên ku wî wî xaç kirin, ew mirovên ku li jêr sekinî bûn li bin xaçê û gotinên xerab ji wî re digotin, tinazê xwe bi wî dikirin, qerfê xwe bi wî dikirin. Mesîh dikarîbû ku heyfa xwe ji wan bistîne. Lê Mesîh çi kir? Ya Xwedan li wan bibûre, li wan bibûre. Wexta ku mamosteyê te, Xwedayê te di jiyana xwe wexta ku li ser erdê bû, di jiyana xwe de gelek lêborîn kir û li te jî bihurt, te efû kir. Gerek tu jî wek mamosteyê xwe bikî. Gerek tu jî wek wî lêborînê bikî. Ji ber vê ya lêborîn, lêborîn ne tiştek e ku tê ji xwe re xtiyar bikî. Ino ez bixwazim an ez nexwazim. Ez dixwazim li biborim an evê din an jî û evê din ez naxwazim lê biborim. Lêborîn emrekî xwedayî ye. Ew wesiyeteke xwedayî zelal e, gelekî zelal e. Dema ku Mesîh me dieliman ku em çawa dua bikin, ji şagirtên xwe re got dema ku hûn dua bikin wisa bêjin, Bavê me li ezmana navê te pîroz be. Di dawiyê de dibêjê, ayeta 14 û 15, Ji ber ku heger hûn Li gunehên hev neborin, Xweda jî li gunehê we nabore. Ve Xweda dixwaze wilo bi rengekî gelekî zelal ji me re dibêje gerek e hûn lêborînê bikin. Û ez ê ser vê nuqta hanê bisekinim, ez ê ji we re tiştekî wilo bêjim ji ber ku çîrok ne bi vî rengê hane. Yanî ji ber ku tu li min bûhirtiya Xwedan ez ez ê jî li mirovan bibor. Erê ev rast e bes ne bi vî rengê hanê. Li eno ya Xwedan ez dixwazim tu min efû bikî. Ez ê jî efû bikim. Na, mesele ne bi vî rengê hene. Em ê lê vegerin û em ê bidin xuyakirin. Xweda dawetî me kiriye ku em hezkirina Xweda bidin xuyakirin. Xweda dawetî me kiriye, em mirovîn bawermend in. Ji me re tê gotin em zarokên Xwedê ne û bi rastî jî em bûne zarokên Xwedê. Ji ber vê yekê Xweda dawetî me dike em bihêlin hezkirina wî naskirî bê di dinyayê de. Ê çawa naskirî bê? Wexta ku em li hev neborin. Em xwişk û birayên hev. Hîn berî em bi mirovên din bifikirin. Xweda dawetî me kiriye ku em hezkirina wî bidin xuyakirin. Çawa çawa Xweda di Mesîh de li me bihurt em efû kirin, gerek bi vî rengî em jî bihêlin efûkirin di jiyana me de her roj hebê. Di her wextî de efûkirin hebê mumkin bê. Di nameyê Kolosî de ji me re dibêjê beşa sisiya ayeta 13 dibê hevdi tehmûl bikin. Li hevdi biborin. Heger deyndariyek yanî şekwa, heger deyndariyek a kesekî li kesekî hebê li hevdi biborin. Hevdi efû bikin. Weke ku Mesîh we efû kir. Bi vî rengê hanê Xweda ji me dixwaze. Dema ku wek gon got, dema ku Mesîh li ser xaçê bû, ji dêvla ku heyfa xwe ji wan mirova bistînê, ê ku mêx li destê wî xistin, ê ku li li jêr gotinên xerab li ser wî digotin, ê ku herekê xwe bi wî dikirin, ê ku gotinên gotinên xerab ser wî ji bedêla Mesîh heyfa xwe ji wan bistînê, Mesîh got çi? Mesîh got ya Xweda li wan bibore, li wan bibore. Bi vî rengê hanê Mesîh dixwaze em jî li hev di biborin. Nuqta di diya lêborîn dil azad dike ji çi? Lêborîn dil azad dike ji talî û ji nefretê. Min el merara wel hiqd. Lêborîn dilê te azad dike ji vê taliyê û ji vê nefretê. Mirovê ku lêborînê nake, ew mirovê hanê êsîrê nefretê ye, êsîrê hiqdê ye. Êsîr e, bindest e, destgirtî ye. Ew mirov azadiyê nabîne. Gerek ev mirovê hanê lêborînê bike, gerek efû bike. Wexta ku ev însanê hanê êsîrê nefretê ye, ev êsîrbûna wî bi rengekî gelekî xerab tesîrê dike ser eleqeta wî bi Xwedê re û bi mirovên derdora wî re. Kesek heye di dilê di jiyana te de eziyet kiriye û te li ser wî girtiye. Hem di fikrê te de Her cara ku tu wî difikirî, tu wî şenq dikî û di dilê te de jî nefreteke gelekî mezin heye li ser wî. Çima? Eziyeta te kiriye. Çawa tê karî bê bi vî dilê hanê, ev dilê ê ku êsîrê nefretê, ev dilê ê ku ev fikrê ê ku ê ku însanek tê de daleqandiye, di her roj wî dikuje. Çawa tê karîbê têkiliyeke pak bi Xweda re derbas bikî û tê jiyaneke pak bi yên derdora xwe re derbas bikî. Giranbûnek di dilê te de heye. Giranbûnek li ser fikrê te heye. Tu ne bihesî. Xweda dixwaze te azad bibê. Xweda dixwaze tiştek ji van hestê hanê di jiyana te de nebînî. Lêborîn azadiyê dide te û şefayê didê te. Azadiyê dide rihê te, azadiyê dide canê te. Dihêle ku rihê te û canê te azad bin. Weke ku û bi ser de jî lêborîn derman e. Dermanê rihê te ye. Xwişk û birayê min pir cara em diçûn heya ana jî em diçin dua dikin ji mirovna re ew mirovê hanê tiştek di jiyana we tune ye. Nexweşî jî tune ye. Bes ew ew mirovê hanê nevehesin. Derin ba dixtora, dermana tînin. Ew însanê hanê tu dibê nexweş. Çi di jiyana wî de heye, çi di bedena wî de heye kes nizane. Dema ku tu pê re didê û distînê, di haleta wî nefsî de, di bala xwe didê de kesek heye qeydkirî ye. Wî azad bike, wî berde, wî efû bike. Yê rihê te vehesê. Lêborîn dermanê rihê te ye, derman e, jê re derman e. Aştiyê dide te. Azadiyê dide rihê te. Azadiyê dide dilê te. Wexta ku tu lêborînê bikî. Bala xwe bid Yûsif. Xwişk û birayên wî çi kirin? Birayên wî çi kirin ji wî re? Birayên wî destpêkê wî avêtin bîrê. Di dawiyê de wî ji bîrê derxistin û wî firotin. Eziyeta wî xwestin. Şerê wî dixwestin. Nedixwestin ku Yûsif hebe. Ku em jê xelas bibin, em wî bifiroşin. Piştî ku wî firotin, piştî gelek salan, birçîbûneke gelekî mezin di dinyayê de çêbû. Kî bû sebeba xelasiya wan mirovê hanê ê ku Yûsif firotin? Yûsif bi xwe. Û dema ku birayên Yûsif ketin nav destê Yûsif de û Yûsif dikarîbû heyfa xwe ji wan bistîne, Yûsif çi kir? Yûsif lêborîn li wan kir. Yûsif wan efû kir. Ji wan re got, We xerabiya min xwest, lê Xweda bi wê xerabiyê xêra min xwest. Hişt ku ez ji we re bibim sebeba xelasiyê. Ku ne ji Yûsif ba, birayên Yûsif û bavê wî û malbata wî tev yê mirivan, ji nêzanê mirivan, ji birçîbûnê yê mirivan. Û ne tenê ew, gelek mirovên di dinyayê de. Ji ber ku heft salê ê birçîbûnê çê bû. Heft sal, ne salek û ne du do. Heft salê birçîbûnê. Dinya tev berê xwe dan Misrê û çûn ji xêra Yûsif ew genim dibirin û dikarîbûn heyata xwe derbas bikin. Yûsif dema ku dikarîbû heyfa xwe bistînê lêborîn li birayên xwe li wan bihurt. Nuqta sisiya jî lêborîn rêya pîrozbahiyên Xwedê ye. Ew riya a ku bereketê Xwedê bi ser te de vedike. Dema ku tu lêborînê dikî, tu qapiyekî li ji ezmana bi ser xwe de vedikî. Tu qapiyê ezmana bi ser xwe de vedikî û aştiya Xweda û pîrozbahiyên Xweda tên dikevin jiyana te de, dikevin dilê te de. Dema ku em lêborînê dikin, em efûkirinê dikin, em bi aştiyekê dihesin, aştiyek dikeve jiyana me bi tevahî de, aştiyeke ku aqilê însan tehmûl nake. Derdora te dinya xera dibe, bes ê te aştiyek di dilê te de heye. Mirov difikirin ku tu dîn î, mirov difikirin kesek niviştik ji te re çêkirin, mirov difikirin ku aqil di serê te de tune ye, îhsas di te re tune ye. Ya dinya li derve xera dibe, ê te tu rûniştî te nigik daniye ser min. Xweda ew aştiya hanê dayê te. Xweda didê te. Çima? Têkiliya navbera te û Xwedê te avayê ew têkiliya hanê. Te qapiyek ji ezmana te bi ser xwe de vekiriye ku aştiyê ji te re tînê. Her tim aştî di dilê te de heye. Lêborîn dema ku em bi Stîfanos bifikirin û lêborîna ku Stîfanos kir. Stîfanos ew kesê hanê ê ku mirov wî ricim dikirin. Wî ricim dikirin ji bo wî bikujin. Berî ku bimrê, serê xwe ber bi jor ve rakir, ber bi ezmana ve û dît ku ezman vekiriye, Mesîh û milyaket li hawîrdora wî li ber çavê Stîfanos hatin û Bûlus jî di wê saetê de bi wan mirovan re bû, ew mirovên ku Stîfanos ricim dikirin. Stîfanos karîbû bêje, Ya Xweda, heyfa min ji wan bistîne. Lê ji dêvla wilo goya Xwedan li wan bibûra, ji ber ku ew nizanin bê çi dikin. Bûlus şahdeyê vê hêza hanê bû. Hêza lêborînê a ku Stîfanos dikir. Û ev şehdebûna, ev ev hêza hanê, ev lêborîna hanê ya ku Stîfanos dikir di serê Bûlis de ma. Û Bûlis car bi car behsa vê hêza hanê dikir, vê lêborîna hanê dikir ji ber ku hişt ku jiyana Bûlis jî bê guhertin. Karîbû heyfa xwe bistîne. Karîbû veya xwedan heyfa min bistîne. Yanî wexta ku kesek eziyetê te dike û tu çavê xwe ber bi jor ve radike û tu dibînî xweda li ber çavê te ye. Tu çi jê re bêjî? Ez bawer dikim dema ku tu pê bifikirê, destpêka ku tu pê bifikirê tê bê ez ê ji xweda bixwazim ku heyfa min bistîne. Lê mirovê bawermend wilo naxwaze. Dibe xwedan li wan bibûre. Li wan bibûre ji ber ku ew nizanin bê çi dikin. Wexta ku Mesîh dibêje dibê di di selat Rebbaniyê de wexta ku şagirtên xwe teeliman çawa li mê bikin. Got wana ku ji ber ku heke hûn li gunehên hev nebûrin Xweda jî li gunehê we nabûre. Ev gotina hanê wexta ku Mesîh gote şagirtên xwe, wexta ku îro em jî dixwînin û em dixwazin jê bielmin, ne mana wê na ino ji ber ku ya ez dixwazim ya Xwedan tu li min tu min efû bikî, ji ber wilo ez ê li van mirovan jî ez ê wan efû bikim. Ji bo tu min efû bikî ez ê wan efû bikim. Na ev bi vî rengê hanê heger em difikirin ev ev tefkîreke pir şaş e. Wexta ku Mesîh wilo dibêjê, Mesîh dixwaze ku mirovê bawermend uslûbê heyata wî, yanî bi şeklekî rojane, her roj, di her wextî de, di her mewqifekî de ev uslûbê heyata te bê. Gerek e di fikrê te de mexfîre hebe, lêborîn hebe, efûkirin hebe. Her cara ku însanek li dijî te xelatiyekê bike, Zilmêtiyekê te bike, te birîn bike, gerek e di fikrê te de ev hebe, ez ê lêborînê bikim, ez ê efû bikim. Gerek ev di serê te de be. Ez lêborînê dikim ne ji ber ku Xwedê li min bibû, berê Xweda li min bihur. Ma Mesîhiyê çend neqla bê xaçkirin? Neqlekê tenê Mesîh hat xaçkirin. Û Mesîh dema ku xaç bû, ji bo gunehê min ê berê û ê anha û ê ku yê bê. Mesîh ji bo wan tev Xaç. Ji ber vê yekê ez ne Mesîh ne bi hewceyê ku neqli din ji bo gunehê min bimrê. Wexta ku ez dibêjim, wexta ku Mesîh dibêjê ger hûn li gunehên wan, li gunehên mirovan neborin, Xweda li gunehê we naborê, yanî dixwazê bêjê ku uslûbê heyata te ne efûkirin bê, Mana te te xelasî nestandiye. Mana te Xwedê hîn te efû nekiriye. Hîn efûkirina Xwedê te hîn ji xwe re ne qebûl nekiriye. Te hîn nestandiye. Te hîn bi rastî ew xelasî te nestandiye. Jiyana herheyiyê te hîn nestandiye. Rihê Xwedayê pîroz hîn neketiye dilê te de. Lano wexta ku rihê Xwedayê pîroz dikeve dilê te de, tê karî bê efû bikî. Tu quwetekê distînî. Lêborîn bi qudrata xwe tu nikarî. Bi hêza Rihê Pîroz tu dikarî. Ji ber vê ya hanê gerek timî di serê me de bê. Xweda dixwazî uslûbê heyata te efûkirin bê. Di her wextî de, di her rojê de, di her mewqifekî de. Ji xwe jî lêborîn zehmet e. Wek ku me got di destpêkê de. Teyb çawa em ê karîbin Di heyata xwe de, her roj, di her mewqifekî de em ê çawa karîbin efû bikin? Nuqta ewil, zanibe ku tu bi hewceyî nimeta Xwedê yî ji bo te efû bikî. Tu bi qudreta xwe nikarî. Bi quweta xwe tu nikarî. Pir zehmet e. Gelekî zehmet e. Tu însan nikarî bi quweta xwe tenê were însanekî efû bikî. Bala xwe bidî di însanekî ku bavê wî hat kuştin. Kesekî bavê wî kuşt. Ev însanê herî yê çawa wê efû bike? Yê çawa li qatilê bavê xwe efû bike? Yê çawa li wê bibore? Gelekî zehmet e. Gelekî zehmet e. Ji bo wilo tu tu bi hewceyî nimeta Xwedê yî. Nimeta Xwedê ku karî bê alîkariya te bike, tu însanekî efû bikî. Însanekî ne tiştekî biçûçik di heyata te de kiriye. Zerewek li te kiriye ya ema tişkî te Ji te biriye bi zorê. Na, kesekî tiştekî zehmet, tiştekî mezin, tiştekî giran di heyata te de kiriye. Tu bi hewceyî nimeta Xwedê yî heya ku tu karîbî wî efû bikî. Mexfîra an jî lêborîn, efûkirin, însan ji bo karîbê vê lêborîna hanê di heyata xwe de bike. Tiştî gelekî mezin jê hat gerek wî ya. Wek ku me got nimeta Xwedê û adetiya tu bi hewceyî quweta Ruhê Pîroz î ku karî vê alîkariya te bikê. Tenê bi vaya tu dikarî efûkirinê bikî. Wekî din însan nikarî. Ji ber wilo wexta ku tu bibînî însanek heye yê ji te re bêjê bê ez nikarim efû bikim. Zanî ev însanê hanê bi hewceyî her du tiştan e. Bi hewceyî nimeta Xwedê, bi hewceyî hêza Ruhê Pîroz e. Û heya anha ev însanê hanê mumkin e nimeta Xwedê tiştekî li ba wî nehebe, hinekî Ruhê Pîroz bi wî re kar dike, lê hîn derfet, hîn hîn rê nedaye Ruhê Pîroz ku di jiyana wî de karê xwe bike. Heya anha hîn rê nedaye de. Hîn rê bi kîfayeta wê nedaye de heya ku Ruhê Pîroz guhertinekê di jiyana wî de bike. Her cara ku însanekî bibînî lêborînê nake, mexfîre nake, efûkirinê nake, alîkariya wî bike ku nimeta Xwedê û Ruhê Pîroz di dilê xwe de bistîne. Alîkariya wî bike. Berî çend rojan min vîdeoyek dît, tê de çi dibêjin? Dibe însanê ku nikare efû bike, ew însanê hanê hez dike. Yanî edem el mexfîra ji hezkirinê tê. Çima? Dibe ji ber ku wexta tu însanekî efû bikî, yanî ev însanê hanê tu nema tiştekî ji wî dixwazî. Tu nema tu hêviyê ji wî dikî. Ev însanê hanê ji bo te îcar ne tiştek e. Ji ber wilo tu karî wî efû bikî. Yanî xelas ev însan hişt te wî hêla. Ev însan ji bo te êdî tune. Ji ber wilo tu karî wî efû bikî. Lê wexta ku însanek hîn tu jî hez dikî, hîn tu wî dixwazî, hîn tu bi wî ve girêdayî, tu wî efû nakî. Ev gotin pir şaş e. Pir şaş e. Yanî wexta ku Mesîh em efû kirin, yanî ji me hez nake. Yanî wexta ku Mesîh li ser xaçê bû digoya Xwedan li wan bibûre ji ber ku ew nizan bê çi dikin. Yanî ji wan hez nedikir. Yanî wexta ku Xweda ji me re dibêje dibê ji li hevdu bibûrin, hevdu efû bikin. Yanî Xweda dibêje ji hev hez mekin. Mana di gelek ciya de Mesîh ji me re dibêje ji hev hez bikin. Wesiyeteke din, wesiyeteke nû ez wesiyeteke din ez didim we, ew wesiyet çi ye? Dibêje hev din hez bikin. Çawa ya Xweda dibê wek ku min ji we hez kir. Û Mesîh dema ku ji me hez kir, ew ew ji bo me çi kir? Xwe ji bo me can fida kir. Ji ber vê hanê lêborîn sebeba hezkirinê ye. Wexta ku tu efû dikî yanî tu hez dikî. Lê wexta ku tu digirî, tu efû nakî, tu xwe hez nakî. Û tu bi hewceyî nimeta Xwedê, tu bi hewceyî hêza Ruhê Pîroz î. Lêborîn ne hêsan e, lê mumkin e. Bi çi? Bi nimeta Xwedê û bi hêza Ruhê Pîroz. A di diya jî Dua bike ji bo wî mirovê ku eziyet li te kiriye. Ne tenê ji bo ku ew bê guhertin, lê ji bo dilê te jî. Dilê te jî bi hewceyî li me ye. Dilê te jî bi hewceyî duayê ye. Dilê te jî bi hewceyî alîkariya Xwedê ye. Ji ber ku dilê te birîndar e, ji ber ku dilê te xemgîn e, ji ber ku dilê te êşiya ye. Ji bo dua bike ji bo wî mirovî, ji bo dilê te jî vehesê. Ji bo dilê te jî azadiyê bistînê ji teliyê, ji nefretê. Azad bibe ji va hestên xerab. Dua bike ji bo yê mirovî. A sisiya jî li bende nemîne ku hestên lêborînê, meşaer el-gufran, werin têkevin dilê te de. Heya got lêborînê bike. Tu çima efû nakî? Ez benda wa meşaera me heya têkevin dilê min de. Heya dilê min bixwazî. Li benda wilo nemîne. Leeno ew hestê henê, ew meşaerê henê destpêkê de nayên. Destpêkê gerek e tu biryarê bistînî, tu qerarê bistînî, ez ê efû bikim. Û ya Xwedan ez bi hewceyê nimeta te me, bi hewceyê alîkariya Ruhê te yê pîroz im. Wexta ku te ew biryar stand û te ev dua kir û te ji Xweda xwest nimeta wî û hêza Ruhê pîroz Xwedayê bidê te, tê efû bikî û piştî te efû bikî tê bi hestên lêborînê bihesî. Piştî efûkirinê, meşaer el-gufran tê pê bihesî. Piştî wê, ji bo wira em dibînin wexta ku însanek tê li wê dike û kesekî ku gelek eziyet di heyata wî de kiriye, wexta ku wî efû dike, piştî efûkirinê rûnê digirî. Pir digirî. Çima ew hestê hanê tiştekî însan nikare tefsîr bike. Tu xêr digirî, ez nizanim. Ji ber vê ya. Li benda wa heste, li benda wa meşaera nemîne ku destpêkê werin têkevin dilê te de. Wek ku dibêjin dibê heya dilê min bixwaze. Na li benda wilo nemîne. Biryarê bistîne, qerarê bistîne. Li me ke ya Xweda nimetê û hêza rihê xwe yê pîroz bide min. Ez dixwazim, ez ê ez ê efû bikim. De eno te xwest. Alîkariya min bike. Ji Xweda re bêje Xweda zanê tu çi qasî zeîf î di vê di vê nuqta hanê de. Xweda qenc te nas dike. Ji ber wilo jê re bide xuyakirin. Bêje nimeta xwe bide min, hêza rihê pîroz bide min, wê Xweda bidê te û tu efû bikê. Piştî tu efû bikê ew meşair el-gufran tê pê bihesê. Bîne bîra xwe çawa Xwedê li te bihurt, çawa Xwedê te efû kir. Dema ku di bîra te de bê Xweda çawa û çi qasî te efû kir, îda efûkirina te ji bo mirovekî din yê gelekî hêsan bê. Lewre tu zanê bê te çi kiriye di heyata xwe de. Tu zanê bê çi qas xerabî di heyata te de hebû û Xweda te efû kir. Ji te hez dike û alîkariya te dike û kêlek te sekiniye û rihê wî piroz di dilê te de ye û her cara ku tu jê dixwazê didê te. Û te pîroz dike. Tu zanî? Dema ku ev li ber çavê te bin, ê gelekî hêsan bê tu ji mirovekî re te tu mirovekî efû bikî. Bera li ber çavê te bê. Di dawiyê de jî xwişk û birayê min, wek ku destpêkê de min got, lêborîn ne zeîfbûn e, ne daf e, ne zeîfbûnek e. Lêborîn ji bo wan mirovê ku hêza ruhê pîroz di dilê wan de. Ew mirovê ê ku nehmeta Xwedê di jiyana wan de heye. Lêborîn quwet e, ne zeîfbûn e. Lêborîn azadiyê û aştiyê tîne jiyana te. Lêborîn dilê te azad dike ji tehlîlê, ji nefretê. Azadiyê dide fikrê te, şefayê dide rihê te. Lêborîn dihêlê got însanekî azad bê, dihêlê got însanekî ne bindest bê. Dihêlê got têkiliya te bi Xwedê re, bi mirovên derdora te re, têkiliya te bi wan re têkiliyek paqij bê, têkiliyek pîroz bê. Wek ku Xwedê dixwazî. Dema ku tu li me dikê tu bêya Xwedan bila daxwaziya te bê ne a min bê, di wir de tu daxwaziya Xwedê bi rastî tînî cih. Lê dema ku tu însanekî efû nakî, tu daxwaziya xwe dikî. Lano Xweda ji te re dibêje dibê hevdu efû bikin, li hevdu biborin, hevdu tehmûl bikin. Ji ber vê ya lêborîn quwetek e. Quwetek e. Di hezkirina Xwedê pê didê xuyakirin. Aniha pê bifikire. Gelo kesek heye di jiyana te de bi hewceyê tu îro wî efû bikî, tu wî azad bikî ji fikrê xwe û ji dilê xwe û tu dilê xwe jî bi efûkirina wî tu dilê xwe azad bikî ji taliyê, ji nefretê. Kesek heye bi hewceyê ku te tu wî efû bikî, pê bifikire. Heger kesek heye bi hewceyê tu wî na efû bikî, Bixwaze ji Xweda hêza ruhê pîroz bidê te da ku dikarîbê wî însanî efû bikê. Dikarîbê wî însanê hanê azad bikê jiyana xwe. Heya aniha te wî qeyd kiriye di fikrê xwe de û di dilê xwe de. Di fikrê xwe de ji ber ku her roj, her tim tu bi wî difikirê û di dilê te de ji ber ku nefreteke mezin ji aliyê wî de di dilê te de heye. Dua bike ya Xweda nehmeta te, hêza ruhê te pîroz da ku ez karîbim li vî mirovê hanê bibûrim. Em li pê bisekin û min mê bikin. Em bi hev re mê bikin ji bo ji bo vî mirovî, ji bo vî însanî. Tu dikarî bi min re çavê xwe dabirînî ê kêlek xwe ji wî re bike. Firsetekê aniha ji xwe re bistîne û bifikire. Çend heb hene di jiyana te de bi hewce ne ku aniha tu wî tu wan azad bikî ji fikrê xwe û dilê xwe. Çend heb hene eziyet, xerabî, talî kirine jiyana te de û dilê te de. Çend heb hene tê îro wana dênê ber xwedan û tê bêya xwedan ev mirovê han. Ez wan efû dikim. Ji kûrahiya dilê xwe de ya Xwedan ez wan efû dikim. Çend mirov hene. Di fikrê te de ne. Û ji Xweda re bêje ev in. Tu dikarê navê wan jî bêjî. Xweda hez dikî. Bêje ya Xwedan ez van mirova tînim ber te. Wez wan dikim nav destê te. Ji aliyê min de ya Xudan ez wan efû dikim. Baş te dixwazim tu jî wan efû bikî. Ez wan ji fikrê xwe û dilê xwe azad dikim. Min jî ya Xudan ji taliyê û nefretê azad bikim. Ez spas dikim hey Xudan ji ber ku te te em efû kirin. Bi ser ku em ne misteheqî efûkirinê bûn jî ya Xudan lê te em efû kirin. Em îro ji te dixwazin tu dilê me tije bike ya Xudan bi rihê lêborînê, bi rihê efûkirinê. Dilê me tije bike hey Xudan. Û tu me azad bikî ji taliyê, ji nefretê. Tu me azad bike ya Xudan ji va hestên xerab. Alîkariya me bike ku em lêborînê her roj em lêborînê di jiyana xwe de bikin. Li her mirovekî ku xerabiyê di jiyana me de dike, em lêborînê lê bikin ya Xuda. Alîkariya me bike ku em hezkirinê ji dêvla heyfê em ixtiyar bikin. Em hezkirinê ixtiyar bikin ya Xudan ji dêvla heyfê. Alîkariya me bike ku em aştiyê ji bedêla nefretê ixtiyar bikin. Em bi hewceyî alîkariya te ne hey Xwedayê me. Û ev mirovê ku me navê we gotin ya Xwedan, ev mirovê ku me we anî mehdara te, me we anî hebûna te, em li wê dikin hey Xwedayê min. Ku her tim te alîkar bê me re ku em Efûkirineke ji kûrahiya dil de em wan efû bikin. Her cara ku bên bîra me em wan efû bikin ya Xweda. Di nehêlê careke din nefret têkeve dilê me de ji aliyê wan de. Hêza Ruhê xwe pîroz û nemeta xwe bide me. Da ku em karîbin her roj lêborînê bikin. Bêle em şehdeyê rûmeta te bin ya Xudan, em şehdeyê hezkirina te bin, em şehdeyê hêza lêborînê bin hey Xudayê me. Wan bidin xuyakirin rihê te pîroz dikarê bihêlê însan lêborînê bike. Çiqas zehmet bê lê mumkin e. Alîkariya me bike hey Xwedayê me, em di hezkirina te de jiyana xwe derbas bikin û em ronahiya te bidin xuyakirin di vê dinyayê de. Xwedayê min hêja, ez xwişk û birayên xwe teva dikim nav destê te yî pîroz de. Ez vê dikim hey Xwedayê me bi rihê xwe yî pîroz tu tê Her mirovekî ku li ber te sekiniye, her mirovekî ku dengê me dibîsê aniha ji ya Xwedan, her mirovekî ku bi hewceyî lêborînê ye, her mirovekî ku eziyet gihandiye kesna û bi hewceyê ku ew kesê hanê li wî bibûrin, ez lê dikim hey Xwedayê min tu îro rihê lêborînê di nav me de geş bike hey Xwedayê me. Tu rihê lêborînê di dilê me teva de geş bike hey Xwedayê me. Ku tu bihêlî ku em bi hezkirina te Jiyana xwe bi hev re derbas bikin û jiyana me roj bi roj geş bibe hey Xwedayê me. Têkiliya me, elaqeta me bi te re hey Xwedayê me roj bi roj geş bibe, mestir bibe. Di nav zarokên me de jî hey Xwedayê me. Tu bihêlî ku lêborîn hebe di nav wan de, di nav bira û bira de, bira û xwişkê de, di nav jin û mêr de, di nav dê û bav û zarokan de, di nav cîran û cîran de ya Xwedan, di nav mirovan de lêborîn her roj hebe hê Xwedan. Çi tiştekî dibe sebeb û nahêlê ku însan lêborînê bike ya Xwedan em dişkînin bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Em li vê dikin ku tu ya Xwedan rihê lêborînê di jiyana me de geş bikî. Bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Gelek spasê Xwedayê me di dengê zarokê xwe dibîsî û tu pêk bînî. Bila rûmet û hurmet ji te re bê. Nemeta Xwedan Îsa Mesîh, hezkirina Bavê me ezman û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me teva de bidomînê. Gelê Xwedan dibêjin, Amîn, amîn.